Bajarê Amed yek ji wan parêzgehan ku germaya havînê herî zêde lê tê hîskirin. Di demsala havînê de li Amedê germaya hewayê digîje 5 pîreyan. Ji ber germaya zêde, kolan û rê di nav rojê de vala dimînin. Lê zarok ji xwe re çareyek dîtine ku ji germê bi bandor nebin. Di nava havûzên nava bajaran de bi avjeniyê xwe hênik dikin. Germa wala hênik dibe. Em heta kînga em tê vira av mav tune ye, henzela ye, henzela me heye. Em anka vira hêkekê biqelene, ew ê dîrek ew ê çêbê. Em mesela pir germ e, em heta ku tê em dikeva me, em serînemîj dike yanî. Nam germ e, namin bûz e, namin pir hûnik dibe. Ez derim ne avê açık dibe yanî av. Xweş dibe. Hênik dibim germ bûma eğer xwişka min gem meke davê pir ger bû meke davê xweşî. Em dixidika avê em yenik dibe. Em derim mal dîsa germ e me ro em tê em yenik dibe. Germaya dijwara ku li Amed berdewam dike bandorek neyînê li ser jiyana li zarokan jî dike. Nebûna derfetên aborî ji bo çûyîna ber behrê malbatan dike tengasiyê. Welatiyên ku tenê êvara dikarin derkevin derve ji bo zarokên xwe tehemûla germê dikin û tevî zarokên xwe berê xwe didin hewza dîrokî a binavê Anzele. Malbat li bin siyadaran rûdinin, zarok jî dikevin nava avê û bi hevalên xwe re bi avê dilîzin. Gerçekten şaradariye me dixwazin ki xizmet ki ji bo insana li vê derê bikin ku insan ji xwe kêfê bikin. Zarok tevtên vê derê ji bo ku hênik bibin ji ber germê. Germa Diyarbekir 45 arasî tu zanî. Em tiştê ewa ji şaredariyê xwe beklemiş dikin. Germ olan ber tavêne û em bibêjin hêra batê denizeyî hêra me denî jî tuneyî te herê zaroka dî vira hevçê avê vê avê de xwe davên ser hev û germ e meha Temûzê germ e yanî ji ber germa em nexweş jî dikevin. Germa ku bi taybetî di dora Nîvro de zêde dibe jiyana li der ve hema bêje di der rawestandin. Welatiyên ku ne mecbûr bin derkevin ji ber hewaya germ niştecîh tercih dikin li mala dimînin. Welatiyên ku ji ber karên xwe mecbûr mane derkevin derve jî nîv saetê carekê di bin siyekî de disekinin û bêhna xwe berdidin. Pispor jî hişyarî didin ku di navbera demjimêr 11 û 4 de bila tu kesek li derve nemînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.